دانوستاندن و نزیکاتیا هەردوو ئالین پەیانێکی و ئەنە کەسێک هەیە کو دەرێ هیچ بڕیارێک هەیە و بڤان نزیکان جوینێکە ڕاستەڕاست ئەنجام بدەن؟ سپاس جارێک دن وانکردن میوانێ خۆ سلااف بووە یعنی بژار ئایرۆ هەری گەرم بۆ دناب ملەت و ناو تەبگەرە سیاسی دەیروتێ گفتوگۆکردن ئەو مژارێ سیاسی و لەهەبکردنا هەردوو ئالیên کوردی پەیانێکێ و ئەنە کەسێ me li gor agahiyê me û em tê digihên bۆ berî sê rojan li bajarokê derdorê Hisiça ew şandeya enekesê li gel birêz Mezlûm Ebdê tev bi alîkariya Fransiya û Amerîkanan ew rûştin çêbû hevdîtin û dirêj jî kir wê hevdîtina hanê encamê wê na piştre ew balyozê Fransiyê û Amerîkî ştin ya dinê rojê encamê wê civînê bû heber par kirin heta ana li gor zanyariya te ew xalê sereke nehatine gotin lê wek got em dizanin ji berê de ji diyaloga ago guftûgo çêbû bo sekinî ew şertê enekesê sergirtiyan û birêz Mezlûm Ebdê bir ser milê xwe got wana çareser bikin ya jî ji bo şandeyek nû ew demjimêrek dane wextek dane em zanin balyozê Fransî wana çûn Fransayê ji ber ew etla wanî a serê saleyê yanî îcaze ji Rojavayê Kurdistanê çûye dibe got piştî sersalê ev guftûgo dest pê bikin berdewam bikin heta kîjan astê qûnaxê wê Encûmena Niştimanî Kurdî wê li gel guftûgoa bê diyalogê bi peyanekê re ew li aliyê wanayê ji aliyê peyanekê ez wek endamekî ji partiyê siyasiyê peyanekê bo Partiya Lîberal a Kurdî Sûriyê me da xuyanî da got em amade ne ji hemû guftûgoya re ji hemû şurûta re û îro dem bi lez dem ne dema got em şurûta deynin ber hev em karibin şandeyekê Kurdî çêkin bi hev re bi yek helwestê bû em berî karibin berê xwe bidin Şamê ji ber îro em jî zanin got doza me Şameyê û çawa tevgerek bû çê dibin li Şamê îro bûyerê bû çê dibin li hem li aliyê Şamê û aliyê sahilê Sûrî û ya jî şerê êgo îro dijwar nav Hêzê Sûriya Demokrat û ew çetê li ser Tirka girêdayîne li bendava Tişrînê li hêla min bicê got çawa berdewam Baş e birêz Ferhat niha hûn jî zanin ku agirbest heye lê aliyê Hesedê dibêje û agirbest tê bin pêkirin hêzên Emerîkî li kî derê niha bicî bûne yên ku alozî lê hene yani em zanin alozî li aliyê hêla bendava Tişrînê min bicê Kubanê heye wek îro jî do jî aliyê çetê girêdayî ser dewleta Tirk û dewleta Tirk xwe tevlî bûye got bombebaran kir aliyê Sirrînê ew balafirxanak heye li wê derkê Emerîkî lê çî dibin li derdorê na bombebaran kirin li aliyê Zerganê jî bombebaran kirin em xweş zanin got bi rakêta jî îro bendava Tişrînê jî dewleta Tirk û çetê ser wê girêdayî bombebaran kir Emerîkî bêtir li parêzgeha Hisiça hene lê cê xwe girtine li aliyê Sirrînê jî li aliyê Kubanê jî milê Reqayê dikaribêje başûrê Kubanê ji aliyê hêla Reqa dil wir bicî bûne ew agirbesta hanê timî çetê girêdayî ser dewleta Tirk û Tirk wê binçav dikin tev got hêzê Hesedê jî û rêveberiya xwe serdaxwe yanî kirin Emerîkî jî li wir zanin got bendava Tişrînê nav me tirsînek û xeterî mezin de yê ji kar derkeve û pir zirarê mezin giyayî bendava Tişrînê lê ji aliyê din de Hêzê Sûriya Demokrat heta ana karî bû wan şetana dûrî bendava Tişrînê bikin îro dorpêşkirinek karibe bike li aliyê min bicê ji ber
پشتی گو هێزی سووریا دموکراسی من بجێ دەرکەتن لەگۆ اتفاقا گو ئەمریکی دنابدا بوون مەدی چقاس تالانی و کوشتن و ڕەواندن باژارێ من بجێ چێ بوو ئەوایە بوو خۆستەکێک داخوازیە ملەتێ من بجێ هەمە پێکاتێخوا عەرەب کورد بۆ کاربن دەنگی خۆ بگیرن هێزی سووریا دموکرات بۆ کاربن دیس وارزگار بکە ژبان چێتا باشە هیچ ئاگاهیەک دەدەستێوەدا هەیە کە ئەو هێز بدەمکی لێ دەرێنە یان بنگێن خوا یەن هەرتمی دانینە لەگۆر وێ دەرکێ جی بجی دەبێت جێخوا دەگرێت لێ دەرەهانێ و ئەمزانێژی لەگۆر ڕاگەاندنێ و ئاگاهیە مەهەنە بۆ بەرێ هەگەر نەست سەربازیە ئەمریکا بوون ئیرۆزیدی 10,000 سەربازیە ئەمریکا ئیرۆجی دەبن لە باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریە هەژمارەوان چ قاس بوو دەنگیتە باش نەگەهشت لەگۆر زانیاریە بەرێ دۆرە نەست سەربازیە ئەمریکانا بوون لەگۆر بن تاگۆنێت دوێژێت سەر 10,000 سەر 2,000 سەر 2,000 باشە لە گۆری بڕیارە پەیەنەکێ کەک فەرهاتون هون لە وێ دەرێنە باشتر زانن مەرجن وان هەنە ji بووی civînê yan ew li bendêne enekese bersivê bide û bê pêra bicive ئەم لە بەندە هەلوەستا ئەنەکەسێنە جارێک دنجی ئەم دیسە دووبارە دکن پارتیە پەیەنەکێ بە هەمە پارتیە خۆ یا دنجی بۆ ئیرۆ چەند پارتیە دنجی وەک پێشڤەرە و یەکیتی وحدێ وەک پارتیا ڕێکەفتن ئاویفاق ئەواناژی کەس هەنە ئەب وەک نەدناف هەردوو ئالیادن ئەوژی هەنە ئەوژی ئامادەکردنا خۆ حەزبوونا خۆدان خویانی کرن لە بەندە هەلوەستا ئەنەکەسێنن ئەنەکەسێ لە گۆر بالیۆزی فەرەنسی ئەمریکی گوتنن دەم دانوانە حەتانی دەبێت بۆ دەهێ مەها ساڵە نو بۆ کاربن هەلوەستا خۆ زەلال بکن ئەم کاربن دناوا گفتوگۆ دەبن بۆ ئەم کاربن جارێک دووبارەتکن بۆ پیشاندای خۆچێکن ji ber ڕەوش پڕ نازک و پرهستیارێ و ڕەوش ئاوەرتەی ئیرۆ چ بگشتی سەر ئاستا سووریە بگشتی چێ سەر ئاستا ڕۆژاوای کوردستانی و باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریە حتا وێ دەماکووە دەستنیشان کردی ئەگەر بەرسڤەوە نەهاتە داین وێ چ بکەن هۆ دەبێت پێشنیارندن هەنە گۆر ئەو جواتامەنی ئەو پێشنیارە بۆ کۆنفرانسێکی کوردی چێ ببێ بە کەسێ حاضر ئێ سەر بخوا ڕەوشەنبیر نویسکار ریسیپیە کووردا بۆ ئەم کارە بشاندەیە خۆشێکن لێبەرگەرێکی چکن بۆ ئەم نکارن دەم هەموو دەمیژی لە بەندە ئەنجومەنە نیشتمانی کوردی ببینن ji ber ev tiştekî ne durist ne rast e wê bêyî ene kesê serkeftî be em wêne naxwazin em naxwazin bê ene kesê be ji ber em her du şîrikê bi welatîne em beşek Kurdîne hindirê Sûriya nû de lê dema got ene kese dixwe koalîsyonê dibînin û serkirdeyê wana jî dobû dibêje şandeya me ji destpêkê ya encûmenê li Şameyê ew guftûga dibe hemû hêzê siyasî ê li Şamê dibîne dibe got tê zanîn got ene kesê wa li Şamê hazir e ber vê baş gek Ferhat niha biryarên dahatî hê nexuyane wê çibin lê peyeneke di derbarê hebûna PKK Rojavayê Kurdistanê biryara wê çi ye? û zanin Duran Kalkan jî endamê rêveberiya konser rêveberiya kecekî gotiye eger ji me bixwazin em ê derkevin. Peyenekê jê xwastiye derkevin. Ev helwez delal li ser zimanê Birêz Mazlûm Ebdê dibêje gava gombikê întîfaqekê ew kesê got dina me digot şer kirin û canê xwe jî dane xwîn jî dane çi PKK bi çi ne PKK bi gotin wê helwesta me ew ji Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûriye derkeve. Lê ez di vir mînakekê bêjim çima îro encûmen koalîsyon qebûl dike guftûga diyalogê bi Ebu Colanê bike Ebu Mehemedê Colanê re got ew eşkere dibêje ew kesê ê Müslîman ji Îguristan û Türkmenistan û Özbekistan û Tacikistan got di navana di wa mukafee dike wa pîroz dike îro nayxwestin û ev kesana ev
بۆ هین لەسەر لیستا تیرۆرێنن لێ تمی ئەو گوتن تێ لەسەر ئەو کارکەرێ ئەو کەوادر ئەو کاربێژی گەریلایە ئێ دناپەکەکە دێ بۆ لە دژی داعشێ li milê aliyê birayê xwe goşerkirin li dijî tîrorê. Yani evaya di aliyê yani ev nerîn hanê ev helbesta hanê di aliyê. Evana jî Kurdin me jî xwîndayî li Başûrê Kurdistanê di dema şoreşa Berzaniyê nemirdi, me xwîndayî li Bakurê Kurdistanê di dema şerê PKK li dijî dewleta tîrorê dewleta Tir a got îro dagirkerê li Bakurê Kurdistanê. Rêz Ferhat Têlo, Serokê Partiya Lîberala Kurdistanê ji Qamişlo tu bûyî mêvanê me. Dem baş.